Tu digirî? Digirîm ez menê Efrînê digirîm ez nexweş im menê Efrînê. Ez erkî derketim ji Efrînê ez tim rû bi rû Xwedê ez digiriyam. Û ez lingê min wilo diwerimin. Walla lazim kî menê Efrîn. Ez nexweş im. Ji ber Efrînê ew qasî. Ez jê hez dikim. Ez li tê de bûme û ez mezin bûme. Emrê min 73 ne. Wey tu temen dirêj bî yadê. Negirî negirî înşallah careke din hûn ê biçin Efrînê hûn ê dîsa li wê derê jiyaneke nû ava bikin. Ser axa me ya pîroz. Înşallah pîroz e ya Reb ya Reb ya Reb. Piştî heşt Belê piştî heşt neh salan bi wî awayî ye temaşevanên hêja dayikeke me ya ji Efrînê bêguman ew jî dema ku ev rondik ji çavan tên xarê ev di heman demê de rondikên kêfxweşiyê ne. Ez axê Efrînê moç kim ez em Efrînê axê gendeskê moç kim. Ez tê de bîme mezin bîme. Pir çetin e kurê min. Walla pir çetin e. Zor e. Rast e, zor e. Xelkê me ya Efrînê ev heşt neh sal bûne tev jî bi hesreta wê kêliyê bûn ku biçin û axa Efrînê ya pîroz ji dil û û ji hinavê xwe ve maç bikin. Ew jî bi wî awayî ye. Dema ku ev rondik ji van çavan têne xarê, ew jî bêguman rondikên kêfxweşiyê ne, rondikên serbilindiyê ne ku ew ê careke din li Efrînê vegerin. Ya dîtî herî dawiyê bixwazî bi tiştekî din bibêjî.